Pisyara min eve ye. Ê li welatê Gambiya û Senîgalê tiştekî dikin bêjinê gamo û hinde xelkê hey bêjin eve heram e. Çinkî pêxemberî silavê Xwedê ser bin eve nekiriye. Û her tiştekî pêxemberî silavê Xwedê ser bin nekirbît û em bikin dibîte bîd'e. Û yekî ji belga jî bo vê çendê eve ye, il ayata pîroz de demê dibêjîtin El yewme ekmeltu lekum dînukum. Pirsiyara min eve ye, gam û heram e yan ne? Pirsiyara te ew bû te gotî xelk demê qumarê dike. Ne ne ne, gam û anku ahunga bûna pêxemberî silavê Xwedê ser bin dikin. Ha, tê gehiştim. Ev birayê dibêjîtin li welatê Gambiya û Senîgal. Xelkê li wan her du welata roja ji dayikbûna pêxemberî silav ser bin sax dikin. Û yê dibêjît her tiştekê pêxemberî nekirî heram e. Merc nîne her tiştekê pêxemberî silav ser bin nekiribît heram e. Ev cilke nekirîne ber xwe, bes min kirine ber xwe. Erê ma eve jî heram e? Her tiştekê Xwedê û pêxemberî qedexe kiribît û tu bikey ew tişte wê gove heram e. Ya duwê, eger tu tiştekî dînî da bikey, Pêxemberî silav ser bin amaje pê nekirbît û di Quranê jî de negotbîte te û her wasa tu neşiya bi belge hedîs û Quranê bi ser mînît a ew wî tiştî dibêjinê bîd'e. Bîd'e anku dahînan. Wekî nimûna berî nûke te behs kirî. Wekî nimûna berî nûke we behs kirî. Wekî demê salawata, Sallallahu aleyh we sellem, li demê qametê û bangî de. Pêxemberî eve nekiriye. Eger tu di peristina Xwedê de tiştekî ji dev xwe zêde bikey û tu neşiyay bi Quran û hedîsa bi selmînî a dibêjine wî tiştî bîd'e. Di Îslamê de ser tiştekî rêk nekevî, pêdivî ye li destpêkê biçe Quranê, paşê hedîsê. Pêxember silavên Xwedê li ser bin çi dibêjîtin? Bêjîtin li destpêkê, bi zivirine Quranê, eger dest we neket werine nimûnêt min û eger nimûnêt min jî bi dest hewe nekevtin, sehkene dewr û berêt min anku hevalêt min sehabiyan, eger sehabiyan bi dest we neket herine tabiiyan, tabiiyan jî dest we neket tabiê tabiiyan. Bi van her sêkan dibêjinê selefên salih. Bo têgehiştin ji Îslamê, pêdivî ye piştbestinê li Quranê û hedîsê bikey û kesê êkane ku bi rengekê ciwan di Quran û hedîsê gehiş bîtin, pêxember e û piştî pêxemberî silav ser bin, sehabî ne. Sehabiyan jî silawat nedan piştî bang û qametê û piştî wan jî tabiî û piştî tabiiyan jî tabiê tabiiyan. Quran li serê hemî tişta têtin û paşî hedîs û paşî kiryarên pêxemberî silav ser bin. Û paşî got nû kiryarên sehabiyan anku hevalên pêxemberî silav ser bin. Paşî tabiîn, paşî tabiîn tabiîyan. Çi ji vana roja ji dayikbûna pêxemberî aheng negêrane. Û di Quranê jî de bo me behs nekiriye ku ahenga bigêrin bi helkefta bûna pêxemberî silav ser bin. Bo mesîhiyan jî bi heman reng. Di Încîlê de negotiye ahenga bigêrin bo ji dayikbûna Îsayê. Û her wisa di Încîlê jî de negotiye ku Îsa 25 î 12 ji dayik bûye. Di Quranê de xwe ayetek jî pê nehatiye. Her wisa pêxemberî, silavên Xwedê ser bin, negotiye ku roja ji dayikbûna min sax kin. Her wisa hevalên wî jî ev çende ne sax kiriye. Xelîfên Raşidîn jî ev roje sax nekiriye, ne Ebû Bekir, ne Umer, ne Usman, ne Elî, Xwedê ji hemiya razî bîtin. Eger tu bêje min ne, min ji ber hejêkirina pêxemberî ez ê vê rojê sax kem. Erê, ma tu ji sehabiyan pitir hej pêxemberî dikey? Nexêr. Ne. Pêxemberê me Muhammed silavên Xwedê li ser bin bijîtin. Eger tu ummetê hemiyê bike di layekê tiraziyê de û tu Ebû Bekirî bi tenê bike di layekê diyê tiraziyê de, Hezretê Ebû Bekir bi tenê wê ummetê hemiyê diînîtin. Û di hedîseka dî de Pêxember silavên Xwedê li ser bin derbarey îmana Umerî dibêjîtin, Eger tu îmana Umerî bket layekê tiraziyê de û tu îmana ummeteke hemiyê bket layê diyê tiraziyê de ji bilî Ebû Bekirî û Pêxemberî silavên Xwedê li ser bin, dê îmana Umerî girantir bîtin. Ne Ebû Bekirî Xwedê jê razî bîtin ev roje sax kiriye. Ne Umerî Xwedê jê razî bîtin ev roje sax kiriye. Erê tu ji wana û pêxemberî baştir î? Nexêr. Dê ka hedîsekî bi de min ku hevalên pêxemberî silavên Xwedê li ser bin ev roje sax kirbîtin, da ez jî baweriyê pê bînim. Dê pa belgeya bi dene min ku eger hîn rast bêjin. Eva xelkê dikin bi tenê dahênaneke ku wan bi xwe ya dahênay. Her dahênanek di jiyana xwe de tu bikey çi arêşe nîne. Dahênanê tu şêwaz û jiyan û reftarê xwe de bikey çi arêşe nîne. Belê pat ayînî de naçî bîtin dê bîte bîd'e. Bo ayînî pêdiviye tu vegeriye Quranê û paşî hedîthê.